Kesî îro şopand piştî nêzî heft sala ji binpêkirin ji koçberiyê ji guhertina demografîk ya dijî gelê me yê ku xwestin xelkê me û axa me ji hevdû qut bikin ew binpêkirin ew întihakat heta roja îro dewam dikin. Ji bo wê jî piştî heqwas êş, heqwas azar û piştî gelek îtîfaqiyat û sozên ku hikûmeta Şamê dan û ew ferîqê ku bi navê hikûmeta Şamê heta roja îro ku li ser meselê vegera koçbera û vegera demcê. Ji bo wê jî îro wek dinya tev dişopand, xelkê me jî şopandin. Îro me got rojek pîroz e. Ev roj ji bo vegera koçberên serê kaniyê vegerin cî û warê xwe. Ew sozê hatin dayîn, ew îtîfaqiyê hatin tewqîekirin. Îro em jî wek xelkê serê kaniyê, wek komîta koçberê serê kaniyê me got ji xwe mafekî me yî rewa ye ku xelkê me hêdî hêdî vegerin bajarê xwe. Gava îro hat avêtin, ew kerwanê îro hat meşandin, ew kerwan jî bi erêkirina ew ferîqê rîasî, bi muwafeqikirina Şamê, bi tensîqa ku bi dawî bûye, li ser wî esasî nêzî 410 malbatên me berê xwe dan Serêkaniyê. Piştî amadekarî tev bi dawî bûn, piştî ku gelê me giyan wê de rastî êrîşên hovane hatin kirin. Ew êrîşê hatin kirin ji xwe ji bo me wek komîte, wek xelkên Serêkaniyê, wek gelên Rojavayê Kurdistan û gelê Sûriyê tevayî ji xwe nayê qebûlkirin. Ew êrîş tê wê manê ku dixwazin ew sûcên ew binpêkirinê kirin, ew întîhakatê kirin ku hîn jî dewam bikin. Dixwazin gelê me bitirsînin, bêjin Ti mafê we tune hûn vegerin û em qebûl nakin jî hûn vegerin. Lê îro ew kerwanê ku bi rê ket, ew kerwanê ku ji kampa û ji bajarên me bi rê ket, ew mesaj, mesaja me zelal û xuya bû. Em xelkê vê axê ne em ê vegerin.